Temaşevanên hêja êvar baş. Hefte bi dema stûdiyên Rûdawê li Hewlêrê îro sihê meha nihan e dawiya mehê ye. Duşeme dilbixwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Li Beyrûtê hejmarek xortên Şîe êrişî çend koçberên Sûriyê kirin, bi dijwarî îşkence kirin, li wan xistin û di êrişa Îsraîlê ya doh de roja Yekşemê 105 kes hatine kuştin û 359 kesên din birîndar bûne. الإدارة الذاتية الديمقراطية لإقليم شمال وشرق سوريا استعدادها الكامل لاستقبال اللاجئين السوريين الراغبين في دخول الإقليم. Heta niha bêhtirî 3000 kesên Sûrî û Libnanî ji şer reviyane û derbasî Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser bûne. Li Almanya kesekî Sûrî agir berda du avahiyan û êrişî hejmarek koçberên din yên Sûrî kir. 31 kes birîndar bûn, piştre ji aliyê polîsan ve hate girtin. Encamên destpêkê yên hilbijartinên Nemsa diyar dikin, Partiya Azadî ya Nemsawî ku partiyeke rastgir e û li dijî koçberan e, yekem derket. Lê kesek naxwaze bi wê re hikûmetê ava bike. Li kampa Domîz li parêzgeha Duhokê refên xwendekarên refên amadeyî û zanîngehê hatine xelatkirin. Di bultena îro de jî temaşevanên hêja ez ê beşekî girîng bidim rewşa koçberên me yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Beyrûtê li Lubnanê asê mane. Hejmareke mezin ji koçberên Sûrî û xelkê me yên Rojavayê Kurdistanê li Lubnanê bi taybetî li navçeyên Şîenişîn ji tirsa newêrin ji malên xwe derkevin derve. Dîmenek gihîşte Rûdawê, tê de diyar dibe ku hejmarek xortên Libnanî alîgirên Hizbullah in, Şîe ne, êrişî du xortên Sûrî dikin û li wan dixin îşkence dikin. Ev bûyer kengî çêbûye? Piştî kuştina Hesen Nasrullah li taxa El Silim li Dahiya Başûr a Beyrûtê hate encamdan, hûn dibînin. Xort in, binêrin, bi kablan li wan koçberên Sûrî dixin. Dahiya başûrê Lubnanê yan jî başûrê Beyrûtê weke keleha Hizbullah li Lubnanê tê naskirin. Hesen Nasrullah bi xwe li wê derê di êrişeke Îsraîlê de hate kuştin. Ev hejmarek xortên Lubnanî yên Şîe ne. Li koçberên Sûrî didin îşkence dikin. Ne tihale bi rastî êdî jiyana xelkê li wê derê ketiye xeterê yanî nizanin çi bikin. Binêrin doh yek mîvanê min bû ji Beyrûtê digot Hêz nemane. Yanî hêzên emnî tune ne, polîs tune ne. Fewdayeke bê ser û ber li Beyrûtê bi taybetî çêbûye. Li taxa Fenar, taxeke li rojhilatê Beyrûtê ye, taxeke şîenişîn e ew der jî. Berî du rojan dengoyek belav bûbû ku Îsraîl wê êrişî wê taxê bike yan jî wê wê taxê bombebaran bike ji ber ku çekdarên Hizbullaha Libnanê li wê derê dimînin. Ev Îsraîlî dibêjin. Xelkê wê taxê jî Ew dever vala kirine. Li wê taxê 50 malbatên Kurdistana Rojavayê Kurdistanê jî hene. Hejmarek Sûrî jî li wê derê dimînin. Niha xelkê taxê ji ber ji koçberan dixwazin, yanî xelkê wê derê ji koçberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dixwazin ku ji malan derkevin ji bo ku koçberên Şîe yên ku ji başûrê Lubnanê derketine li wan deran werin bicîkirin. Xelîl Bekir koçberekî ji Kobanê ye li taxa Fenar dimîne wê taxa Bêrûtê ku niha. Dixwazin wê vala bikin û şîeyan tê de bicî bikin. Xelîl tu bi xêr hatî. Niha rewşa we çi ye? Niha rewşa we çi ye ku ew hûn kesên ku li wê taxa Fenar ya Libnanê dimînin? Şev xweş be dil bixwîn. Li wê taxa Fenar gelekî bes ku xebera ewa wî derket ji ber ku şehîd ketiye. Rabûn milet sahb li xedeba xwe derket, derkete şarê bi Sureliyan ketin. Ê ba bi nisbê muaridînê Sûriyan derketin li wê derê rabûn li li Idlibê hilwiyat bela kirin, xirat bela kirin, kêfxweşbûna xwe kirin. Vana jî rabûn sahb li xedebê xwe bi Sureliya ketin, bi malê Sureliya ketin û şebabê xwe daketin. Wed'e qebûl nekirin. Ino Surelî tê de hilwiyata bela dikin, ewan tê de bela dikin, wana jî rabûn bi gelekî malê Surelî ketin, bi ewê Sureliyan ketin û mûr wanî giştî. Hûn çend çend kes yan jî çend malbat li wê derê ne? Malbatê Kobanî pir in. Kurmanc pir in, Surelî pir in. Li vê derê hîn gelekî têda ne milet, têde û gelekî Surelî di vir de ye. Exlebê xwe pir jê derket û ê ti niha di paytextê Libnanê de mayî, Beyrûtê de mayî gişkî tikî yanî bêjî xwedan mehel in, xwedan istismarê xwe li vir in tê de mane yanî exlebê xwe gişkî derdikevine yanî. Diçin ku derê Xelîl? Yanî kesên ku ji wir derdikevin diçin ku? Devê xwe gî didine Sûrî, jê pê va tune, hudûd jê Sûrî pê va tune, hêlekê behr e, hêlekê Îsraîl e. Û sûî li dijî berrî xwe Sûrî jê pêva Libnanê tune derekê de pêva herin. Na bombebaran heye di yanî di vê deqeya ku tu bi min re diaxifî? Ha tune, na niha deng tune bes berî vê hebûn. Baş e, Li derveyî. bombebaran dema ku çêdibe nêzîkî we çêdibe yan dûrî we? Nêzikî me çê dibe, em nêzikî dahîn, em di Beyrûtê de ne, em dibînin giştî yanî. Kesek kesek kesekî zerar dît xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li wê derê bûn di bombebaranê de? Erê duhnî duh îro di sê rone ku jinek ji Kobanî şehîd ketiye li Jinûbhêlê Bîqa. Yanî Baş e, wê derê hê Cenazeyê wan çawa dikin Xelîl? Yanî li Kobanê jî gundê Helincê berî çend rojan du kes şehîd bûn, zilamek û û hevjîna wî. Ewa ye ser va. Aha, lê lê li wir vedişêrin yan dibine Sûriyê? Hîn tiştekî wey ew tune li qapî mesna Sûr bi Sûriyê re qapî xwe gelekî zehmet e, qapî gelekî Eşqe li ser e, ji ber hikûmeta Libnanê teswîrî Sûreliya re dike û hikûmeta Sûrî ji ber ku serfê sed dolarê Emrîkî got biserifînî bihewilînî Sûrî ji duhda û sed dolarê Emrîkî rakirine çişkî teshîlat gelekî çişkî çêbûye yan hîro dunî êvar de heta hîro çişkî teshîlat ji hudûd çêbûye. Berê gelekî eşqa bû gelekî milet Pir bû yanî alam milet sê rojan çar rojan li ser hudûd bû yanî di ma re diza heta bes bû derbas. Jiyana we çawa derbas be? Jiyana we ya rojane di nava vî şerî de? Yanî heya tu nizanî kîja deqê ye teyara tê li te dixê ye û tu yanî tu sekînî û tu nizanî tu çi bikî û gelekî jî min ji te re got ê di yanî niha ê got exlebî xwe jî di vir de mane jî Xwedan mehel in, xwedan mal in, xwedan istismarê xwe di vir de hene, mecbûr mane nikanin deşê kin. Baş e Xelîl, xwarin, vexwarin, yek nexweş bikeve, derman, tixtor, kehrebe, her tişt peyda dibe? Kerebe mitwefir e haliyen, derman hîn ew jî mitwefir e di Libnanê de, xwarin Ewil ez me got çê bû nan ri tişkî biha kirin. Kesên ku bê mal mane li wê derê hene. Yanî meselen me behsa wê yekê kir ku kesên ku ji daxiya cenûbî tînin, tînin aliyê we dibêjin derkevin ji bo ku ew di malên we de werin bicîkirin. Kesek ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji mal hatiye derxistin? Bi xwe kesî me kurmanc dernexistin bes ez hineka nas dikim ji ber ku bi min re dişixuliyan ewna ji me wê de tir bûn malê wan vala kirin ku hûn kê di vala bikin ji ber ku ewlayî ji miletê bajêr re. Aha aha aha. Piranî hûn xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê ku derê ne? Ji Kobanê ji gî derê Kobanê Efrîn gî derê heye yanî miletê me yê kurd. Baş e qet. We hewl da xwe bigihînin saziyeke navdewletî ku alîkariya we bike yan jî saziyên navdewletî li wê derê hene ku alîkarî bikin yên Neteweyên Yekbûyî UN? Niha berê hebûn bes niha tiştekî teqdîm nakin giya merakizê xwe girtiye lano ji ber ku merakizê xwe Dahiyê Cinûbiyê dabûn û Dahiyê Cinûbiyê jî ê ku karê xwe di wextê de tune bê ne mecbûr bê narê nakevê kê ji ber ku te nizanî saet kîjan ê lê dixe ye û wilo ye yanî ti ti ewê werga tune û tiştekî musaade bikê tune kesî ji milet re ji ji Sûreliya re ji Kurd re ji Libnaniya re Çekî warga hîn tune. Baş e, te behsa kar kir. Kar maye hîn? Hûn kar dikin? Yanî tu kî bêjî kar ne werxas e. Yanî qediya her kesek î ku karê xwe dest dabû diqedînê û li mala xwe rûdinê û bilexleb jî î karê xwe hebû newêrê derkeve û yanî bajar Sar e yanî ne wer kar tê de nemaye. De baş e hêvî dikim selametî be mala te ava ku tu bûyî mîvanê min û ji hemû kurdê me yên ku li Libnanê Beyrûtê re dimînin jî bi rastî selametî ji wan re dixwazin. Bi me re dibine alîkar ku em dengê we digihînin derve. Zor zor spas Xelîl Bekir ji taxa Fenar ya Beyrûtê. Her behsa Libnanê dikim, pêla vegera koçberên Sûrî û xelkê Rojavayê Kurdistanê ji Libnanê ji bo Sûriyê berdewam dike. Rêveberiya Xweser jî got, heta niha bêhtirî 3000 kesên Sûrî û Libnanî derbasî Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser bûne. Ji roja 23 Êlûnê 2024 îsal ve li gel bombabarana Îsraîlê li ser Libnanê bi hezaran welatiyên Sûrî yên Rojavayê Kurdistanê ji Libnanê vedigerine welatê xwe. Bi sedema şer û cengê pêla vegera penaberên Sûrî û xelkên Rojavayê Kurdistanê ji Lubnanê dest pê kiriye. Derbarê pêşwazîkirinê li penaberên Sûrî yên bixwazin derbasî navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bibin, Rêveberiya Xweser amadebûna xwe nîşan daye û şaneyeke krîzê damezrandiye. Her wiha daxwaza vekirina deriyên sînorî dike ji bo derbaskirina alîkariyan ji penaberan re bi taybetî deriyê Tilkoçer. Cenga ku a niha li dewleta Lubnanê ye û koçberbûna gelekî ku dibe êdî rêveberiya xweser civîneke awarte li dar xist û şaneyeke krîzê demezrand. Ji bo dîtina çareyan û mekanîzmeyekê bi mebesta pêşwazîkirin li penaberên ku ji dewleta Lubnanê tên û biryarên ku di civînê de derketin bendên daxuyaniya rêveberiyê bû. Tê de hatiye ku pêşwazîkirin li penaberên vegeriyayî bê kirin li hemû navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Xweser ragihandiye ku heta niha 3228 kesên Sûrî û Lubnanî derbasî navçeyên Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bûne. Şaneya krîzê hate raspart ku kom bêne danîn ji bo pêşwazîkirinê li kesên vegeriyayî û pêşkêşkirina xizmetguzariyên ji wan re. Heta bigihêjin navçeyên ku dixwazin bigihênê yan vegerinê yan jî kesên ku cih û war yan kes û karên wan nînin li herêma Bakur û Rojhilata Sûriyê wê bêne veguhestin bo hin kampên ku Rêvebiriya Xweser ji wan re terxan kirine ji bo hewandina penaber û kesên vegeriyayî ku kes û karên wan li vê herêmê nînin. Hin penaberên Sûrî ku di rêya vegerê de bûn ji Lubnanê dihatin Sûriyê rastî gelek zehmetiyan hatin. Bi taybetî bombe bi ser wan de hatin xwarê û hin kesan ji wan jî canên xwe ji dest dan. Ji çar salan ve ez çûme Lubnanê û min kar dikir. Ji nişkê ve ceng û lêdan çêbûn. Tevî ku rewş li Sûriyê xirab e jî, lê me biryar da em vegerin Sûriyê. Hin kes û karên min di lêdanê de canên xwe ji dest dan. Ew bi otomobîlekê li pişt me bûn, lê hatin kuştin. Bombeyek li pêşiya me jî ket, lê Xwedê em parastin. Ji 23 Îlona 2024 an ve hevdem li gel bombebarana Îsraîlê li ser Lubnanê bi hezaran welatiyên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ji Lubnanê vedigerine welatê xwe. Li gorî zanyariyên medyaya ser bi hikûmeta Sûriyê jî heta niha bêhtir ji 22,215 koçberên Lubnanî û 65,000 penaberên Sûrî ji Lubnanê derbasî Sûriyê bûne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.